Çend û çi hêz li Rojavayê Kurdistanê hene, hêzbûn û hebûna wan çi ye? Piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir, gelek guhartin ketine di navçeyên Sûriyê bi tevahî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Yek ji wan guhartina dirustkirina hêzên leşkerî, hin hêz bi ser aliyên Kurdî ve hatine avakirin, mîna Pêşmerge û Yekîne û Ketîbe û Asayîş. Û hin bi ser opozisyona Sûriyê ve û hin jî bi ser rejîma Esed ve û hin jî hêzên tîrorist. Lê rê nehate dan ji bo gelek ji ketîbe û komên serbazî û di vê dema niha de jî li Rojavayê Kurdistanê 11 hêzên serbazî hene, sê hêz bi ser PYD ve bi navê YPG û YPC û Asayîş û gelek beşên din bi navê Jor bi Jor. Û du hêz bi ser Encûmena Leşkerî ya Siryana ve bi navê Sotoro û pênc hêz bi ser rejîma Sûriyê ve an ku navê wan Artêşa Sûrî, Hêzên Paristina Neştîmanî an ku El Dîfa El Wetenî û Zêrevaniyên El Xabûr û Hêzên El Mexawîr û Ketîbeyên El Be'es. Yek hêz bi ser aliyê El Şemer ve bi navê Hêzên El Senadîd û Hêza Artêşa Azad ya bi ser opozisyona Sûriyê ve lê belê ji bilî van 11 hêzan hêzeke din li derveyî sînorê Rojavayê Kurdistanê heye, navê wê jî bi ser navê Rojavayê Kurdistanê ve ye an ku Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ku niha li Başûrê Kurdistanê dimîne û dem û çawaniya derbasbûna wan nehatiye diyarkirin û ji aliyê siyasî ve jî rêkeftin di navbera partî û aliyên Kurdî ve li Rojavayê Kurdistanê rû dan, mîna Hewlêr yek, Hewlêr du û rêkeftina Duhokê. Lê ne jî yek ji van rêkeftina hate bicîkirin û ne jî rewşa yekbûn û peydakirina hêzeke Kurdî ku hemû alî tê de beşdar bin hîn diyar nebûye. Ji aliyê demografî ve jî hîn projeya Zinara Erebî ji Endîwer ta Serêkaniyê bi dirêjahiya 300 kîlometran berdewam e û nêzîk ji 43 gundan ji Erebên Xemir hîn li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ne û zevî û çandiniya xwe jî dikin û tevlî çekdarên YPGê jî dibin. Hevdemî ku bi sedê hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê penaber dibin, derbederên Ereb ji hemû navçeyên Sûriyê berê xwe didine navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û hejmara wan zêde dibe. Lê gel nûçeyên vê dawiyê jî ku welatiyên Eyranî jî li Qamişlo êdî neştecî dibin. Lê belê bi sedema kiryarên PYD û guhartinên demografî ji aliyekî din ve, Gelo zengilê metirsiyê li ser hebûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê êdî lê dide û gelo kilîta wê zengilê di destê kî de ye? Û ta kengî rewşa Rojava ne ser rast û tevlî hev bimîne û berê wê li ku ve ye? Nexasim ku ta wekû niha jî hêzên bi ser rejîma Esed ve hîn li Qamişlo û Hesekê ne û hêzên Pêşmerge hîn li derveyî sînorê Rojavayê Kurdistanê ne. Û behsa vegera rejîmê bi rêkeftin li gel PYD bo navçeyên Rojavayê Kurdistanê tê kirin.